Ji aliyê rêxistina Efû ya navnetewî ve li Stenbolê bi sernavê civaka navdewletî û penaber konferansak hat eldarxistin. Di konferansê de ku wê du rojan berdewam be, pirsgirêkên penaberan, nêzîkahiya dewletan û rewşa heyî hate guftiko kirin û ji bo çareseriya mayîn de pêşniyaz hatin kirin. Yani bu Suriye mülteci krizi... Krîza penaberên Sûrî ew krîzek ku cîhan pir kempêre rûbirû tê. Barê mezin jî ser Tirkiyeyê ye. Lê ew di destê Tirkiyeyê de dibe kertikeke dîplomasiyê. Lê ew enstrûmaneke bi problem e. Gel ku tu biçoyê destê xwe de li her kesî bidî, wê ew çi rojekê li te jî vegere. Ona da dikkat etmek lazım. Di konferansê de ku gelek saziyê navdewletî piştgiriya wê kirin û bi dehan pispor, akademisyen, mavparêz û lêkolîneran beşdarî lê kirin, kêşeya penaberan weke şerê seyem yê cîhanê hate binavkirin. Di axaftinan de hate diyarkirin ku Ewropa û welatên rojhilatî berpirsiyariyên xwe bi cih nînin û li ser pişta penaberan hesabên xwe yên din li hev ferz dikin. Yani şu anda içinde olduğumuz durum... Rewşa ku em nihatê de ne tenê pirsgirêka penaberên Sûriye. Meseleya penaberan tiştekî delokalize ye. Şiddeta ku ev mesele arastayê cîhanê dike wekî şerê seyemîn e. Ji ber ku bûyerên şiddetê ku di encama wê de diqewimin êdî bûne tezahüreke gerdûnî. Küresel bir durumun bir tezahürü. En önemli konu şu anda Avrupa Birliği. Mijara herî girîng hevkariya Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê ye. Di salên dawî de bi dehan peyman hatin îmzekirin, lê rewşa penaberan her xerabtir dibe. Li Tirkiye mercên wan gelek xirab in. Divê penaber li Tirkiyeyê neyên vegerandin. Türkiye mülteciler, sığınmacılara göndermemeli. Di çarçoveya konferansê de nîqaş bi sernavên weke rewşa penaberên li Herêmê, rewşa penaberên li Tirkiye, civaka navdewletî û penaber hatin kirin. Her wiha bersiva wê yekê jî hate dayîn bêka Tirkiye ji bo penaberan welatekî bi ewle ye yan na. Di danaşînên konferansê de bang li hemû dewletan hate kirin ku hesabên xwe yên siyasî li ser pişta penaberan nemeşînin. Weke pêşniyaza konferansê jî ew hate diyar kirin ku hemû welatderiyê xwe ji wan re vekin û wan di nava hev de dîport nekin. Rawîn Sterk, Rûdaw, Stenbol.